اف سيمينارك تایبەت بوو ما دکتۆر عەبدولحەکیم بشارە پێکانین ئەم وەک یەکیتیا خۆندەڤان و جوانی دموکراتی کوردستان ئەندامێ لەق لە هەرێما کوردستانê ما هینە کێشە و گرفت لە بەردەستی خوێندەکاران هەبوون ما jî bi hev re guftûgû kir ne em bi tenê em wekî leq û xwecehiyê zanîngehê herêma Kurdistanê em bi hev re li ser maseyê me guftûgû kir bi rengekî zelal çi girift hebûn çi kêşe hebûn me gihand berdestê Diktor Abdulhakim da ew jî derrîka xwe re bi cîhatê peywendîdar gîne hîne kêşe hebûn yanî ez bê hewce nakim merîwînê ziban hinek tişt hene taybet in hinek tiştî ser سیستم زانکۆلایên سیستمê zangehan yanî awaqê têne berdestê wan me jê re zelal kirin me bes ê nav herêmê de dixwînin me bes ew radestî bikirin ama parçeyê din na em wekû yekîtiya xwendevanê ciwanên Rojava wekû ev semînarên ham lê rûniştin got derfetekê got em nerawestin li karê xwe yê bakaloryos em majîster jî bixwînin û peywendî me bi her kesî re hebe û avakiya xorta berdewamî bê Doktor jî rekek da pîşa me û em berdewam bin vîkarî û em nerawestin ser karê xwe yê zanîngehê